Desteya tendiristê ya Rêveberiya Xweser li Bakur Rojhilatê Sûriyê diyar dike ku herêmên wê ber bi pêla nû ya koronayê ve diçe. Li gorî serjimarên dawî yên ku roja pêşemê hatine belavkirin ji aliyê desteya saxlemiyê ve 132 nexweşên nû yên pozîtîv derketin. Gotevî vê hejmarê hejmara giştî a nexweşên koronayê digihêje 37,807 nexweşan. Cîgera hevserokatiya desteya saxlemiyê li herêma Cezîrê Bêrîvan Derwîş ji dengê Amerîka re diyar kir ku ji destpêka meha sibatê ve hejmara pêketin koronayê bilind dibin. Lê wê pişt rast nekir ku ev cûreya nû ya koronayê anna. Yani av heyve am dedi hejmar gelek izede bu ye. Am karim bejen yani o moja pencai dedi. Beri ana moja çara bu am ana karim be ya omikron ya o moja pencam de bejen. Lali yekidin ligori odaya gaziye ya heyva sor a kurd li bajari Qamişloyê rewşa belavbûna virusa koronayê careke din bilind dibe di nava niştecihên bajêr de. Berpirsê odaya operasyonan ya heyva sor a kurd li bajari Qamişlo şindar loqo dibêje. Ji 25 maha derbasbûyî ve hejmara têkiliyên wan di derbarê girtina testên koronayê bilind dibe. Ji 25 maha yekidî jimarê telefonê dihatin ji odaya ameliyata re jimarê telefona zêde bûn. Kesê diştexilin ew aradê korona, ew aradê koronayê gumanas kirin. Ew arad serwaha bûn. Piştî netîcê wa derdiketin nisba îcabî bêtir dibe. Roj bi roj zêdetir bû. Fehm me nas kirin û berê me mewcak nehdeyî. Bi rastî ji bo mesela omîkron em nikarin bihedidînin ev mewca anha omîkron ya na. Ji ber mexabirin jêr lazim in û ew mexabir li cem me tune ne yani. Lali yekîdin berpirsên saxlemiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê duyê metirsiyê de nego rewş careke din metirsîtar bibe û ji bin kontrolê derkeve. Li gorî navenda PCR gotekane navenda girtina testên koronayê ya li Bakur Rojhilatê Sûriyê ew jî duyê metirsiyê de ye go careke din navend were rawestandin. Berpirsê navenda PCR Mihemed Xalid diyar kir go metirsiyên alavên pêwîst bi PCR nemînin. Bi taybetî go her û her hejmara girtina testan bilind dibe. Divê fetra hanî dîsa mawadî me bi rastî niqistê de ye. Gelek gelek yani kêmanî tê çê dibin di mawada diwanadi. Mişkîla wî nayê nû zû zû nayê nû em nandin ev mawadê me bi rastî. Li teqrîben ana vê fetra hanî dîsa kê em tirsin nû mexbera me dîsa bisekine ji bo xatirê mawad nemanin. Yani gelek edet nû mawad kêman bi rastî û pir dibe hejmariyê korona wana. Li gorî desteya tendurustiyê heya niha nehatiye tekeskirin ku cureya koronayê ya nû ango pêla pêncemîn ji koronayê gotê naskirin bi navê omîkron li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê belav bûye anna. Li gorî pisporan omîkron belav bûye ji ber ku hemû nexweşên serlêdana pizîşkan dikin hema nîşanên nexweşiyê li wan hatiye derxistin. Zana Omer, dengê Amerîka, Qamişlo.